الجثث. Tîmên bizîşkî li Swêdayê termên kuştiyan li Nexweşxaneya Niştimanî amade dikin da ku wan veguhêzin û bi xakê bispêrin. Ev dîmen ji nav nexweşxaneyê û derdora wê taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Bizîşkekî ku di dema êrîşê de li nav nexweşxaneyê bû, Ji tora medyayî ya Rûdawê re bûyeran vedibêje. Em li beşa hawarçûnê bûn û me karê xwe dikir. Dest pê kirin bi dron û tankan li nexweşxaneyê dan. Hûn dikarin tişta bi serê vê beşê hatiye bibînin. Tevî hemû topbaran û bombabaranê em li nava nexweşxaneyê man. Me amûrên xwe birin û çûn cihekî din. Em çûn hola nexweşxaneyê. Dîsa topbaran çêbû û ketin odeyekê de. Ewlekariya giştî derbas bû û em hemû bi klaşînkofan derxistin û li ser çogan rûnandin û dîmenên me kişandin û dîmenê me şandin. Gotin hûn durzî beraz in û hûn dê li vir rûnin. Dema em li ser erdê rûniştî bûn, ciwanekî xwebexş li gel me hebû. Ne perstiyar bû û ne pizîşk bû, ew hatibû alîkariya me bike. Wan ji wî xwestin birîndarekî wan derman bike, lê ji ber guleyan nikarîbû derkeve. Dema ketin odeyê ew nas kirin. Yek ji wan hat Dejûn jê re gotin. Dejûn ji dê û xwişkê wî re gotin. Û teqe lê kirin û kuştin. Êdî hat ji me re got, Werin vî berazî bibin û bavêjin nava çopê. Bizîşkeke din ji nav nexweşxaneyê ji Rûdawê re dibêje ku metirsiya belavbûna êşan heye bi sedema termên ku çend rojan li erdê mane. المشفى خراب حرفيا المشفى خراب كل شي ترمم بالمشفى الوطني. Nexweşxane wêran e, bi gotinekê, nexweşxane wêran e. Keresteyên pizîşkî û pêdawîstî li ber destê me tune ne. Tu alîkarî ji derve ji bo me nehatine. Li gorî em dikarin em hewl didin dermanxane alîkariya me bikin. Lê derman kêm in, wekî dramadol, sîtemol, sîrom, flajîl û her tiştekî din. Kadirên pizîşkî yên ji tirsa ji Swêdayê reviyane ji ber tunebûna alavên veguhestinê nikarin bigihêjin nexweşxaneyê. Sûtemenî tune ye, av tune ye. Derbarê qurbaniyên şer ji xelkê Swêdayê, çavkaniyeke pizîşkî ji Rûdawê re ragihand ku bêhtirî 2000 kes hatine kuştin. 1265 kuştî hatine belgekirin. Ji wan 400 kuştî li nexweşxaneyê hatine belgekirin. 194 kes meydanî hatine kuştin. 70 kuştî li nexweşxaneyê hene ku nasnameya wan hîn nediyar e. Hisên Omer, Rûdaw.